Bi navê Xwedê mezin û dilovan, hunerê axaftinê yek ji girîngtirîn hunera di jiyana mirovî de ku mirov rojane hezarehan axaftina diket, bê ku hizir biket erê ev axaftinet baş in yan xirab in, bê ku hizir biket ev axaftina kesê beramber dê pê hête şikandin yan jî ne. Mirovên vê serdemê gelek pêdivî bi hunerê axaftinê ye. Çunkî gelekî girîng e hunerê axaftinê her kesekî li dev hebîtin. Bo nimûne demê kesekî ku nesaxiyek hebîtin, şîna tu bêjiyê spas bo Xwedê nene tu yê baş bî, tu bêjiyê êh ev e heftiyek e tu yê nesaxî erê bes tu baş nebûye, tu her roj bêjiyê tu baş nebûye tu gelekî xirab bî yan jî demê kesekî cilûberkek li ber dabît tu bêjiyê êh ev e çend heftiye te ev cilûberke li ber te dane erê ma te li ber nîne biguhirî Yan jî demê pisyara halê kesekî dikey û dibêjî erê halê te yê çawa ye? Erê diyar e ya halê wî yê xirab e û nevê caba te bide te ve. Demê bi aheka sar caba te dide tu, tu çi xweşiyê ji hejariya wî dibînî. Li demekî de ku tu neyê amade bî harîkariya wî bikey, bi çi şêweyekî nabîtin tu pisyara halê wî bikey. Îbn Sîrîn pisyara kesekî kir û gotî halê te yê çawa ye? Wî jî got dibît halê kesekî yê çawa bît ku 500 dirhema yê deyndar e û û xêzandar e û çi di desta danîne. Îbn Sîrîn çû mal û hezar dirhem di gel xwe înan. Got kerem ke 500 dirhema bide xudanê deynên xwe û yên dî jî bide mal û zarokê xwe. Wî jî got tu çi mecbûr î evî karî bikey. Îbn Sîrînê got demê tu pisyara halê kesekî dikey û wî jî halê xwe bo te got. Li demekî de te çi harîkarî tu neşê harîkariya wî bikey ew tu di pisyarkirina xwe de dorî derkeftî. Belê guhdaran gelek caran em bo şikandina hestê hejaran evan pisyarana dikeyn. Eger ne kengî li zengînekî hatiye kirin. Bo nimûne demê li zengînekî jî bihête kirin dê bersiv det û dê bi sarî bersiv det yan li demê bersiv ji det dê xwe mezin ket û dest bi metha ketin. Yan jî dibêjîtin ev e hesîdiyê bi min dibetin. Yan bo nimûne li netamamiya serûçavê kesekî bipirsî. Bo nimûne bêjiyê devê te yê xara an jî difna te yê xara. Ênê ew pitir ji te dizanîtin ku ev kêmasiya li dev hey. Hewce nake tu bîriya wî bîniye ve. Hewce nake ew êş û azarê te hey bîra wî lê bîniye ve. Belê eger te welê kirê ku hest biketin ku nerazî bîtin ku ne wekî te an wekî yên kesên dî nîne, Bizane tu kesekî dîrî ji mirovaniyê. Mirovî li dev te nîne. Çimkî mirov bi ramana mirovatiyê hêviyeke bo kesên bihêvî. Wekî pendeya ku kurdiya heyî dibêjinê eger gul nebî stîrî jî nebe. Li vêrê dibêjinê mirovayetî. Anku mirov bi ramana mirovatiyê dihêtin. Li demekî de tu neşê harîkariya kesekî bikey hewce nîne xwe ferz neke. Belê bîneran. Li demê te divêt pisyareyekê aristey kesê beramber bikey van sê xalan li ber çav werbigire. Xala yekê hewl bide li demê pisyarkirinê de bila te dil û derûnekê aram hebîtin. Wekî dibêjin axaftinê te rengvedana dil û derûnê te ne. Eger te dil û derûnekê aram hebîtin li wî demê axaftinên te dê hingvîn bin. Xala duyê xwe bidane cihê kesê beramber. Çawa xwe bidane kes cihê kesê beramber? Bo nimûne, li demê tu pisyarekê li kesê beramber dikey, xwe hizir bike, eger ew pisyar li te hate kirin, erê dê tu yê amade bî cewab bidey, erê dê tu yê razî bî, li wî demê eger tu yê razî bî, kerem ke pisyara xwe bike û eger tu neyê razî bî, neke. Çunkî wekû pêxemberê me silavên Xwedê li ser bin dibêjîtin, Ew tiştê te bi xwe bivêt, bila te bo birayê xwe jî bivêt. Ew tiştê te bi xwe nevêt, bila te bo birayê xwe jî nevêtin. Xala sêyê, Li demekî guncayî hewl bide ew pisyara an ew axiftina tu dikey bila demekî guncayî hebîtin. Wekû dibêjin eger demekî guncayî te pisyara xwe ariste nekir, li demekî de ku kesê beramberî te arîşe hebît, tu dê arîşa wî mezintir lêkeyî û tu dê wê êxiyet arîşe da. Belê, wekî dibêjin êk dinka şixartê dişêt hezarehan dinkên şixartan dirust biket û li demekî de êk dinka şixartê dişêt hezarehan dinkên şixartê bisojînît. Belê, bibe ew dinka şixartê ewa hezarehan dilan bihîvî diket. Nebe ew dinka şixartê ewa hezarehan dilan bihîvî diketin. Hewl bide bila te hunerên axaftinê li dev hebîtin. Eger te hunerê axaftinê li dev hebîtin, li wî demî de dê axaftinê te Gelekî ciwan bin û dê biye kesekî rewşenbîr.